Bi derketina Rêberê Gelan Rêber Abdullah Ocalan de mirov dikare bêje jinên Kurd ji bo xwe wekî du qonaxa dest digirin. Piştê derketina Rêberê Gelan Rêber Abdullah Ocalan, beriya derketina Rêberê Gelan Rêber Abdullah Ocalan serhildanên salê 1990 jî qonaxek gelek girîng bûn. Bi rastî jî hem hêla hêjmarê de tevlê bûnin asta bilind de yê jin tevlên gerîla dibû. Ji ber îdî jin wê hesiya ku bi rastî jî tevgera azadiya Kurd, derketina Rêberê Gelan Rêber Abdullah Ocalan ji bo xwe xwe naskirin, ji bo xwe dîtin, qada jiyanê ji bo xwe dîtin, ji bo beşdarbûnekê pir bilind û pir girseyê jin çêbû sala 1990 de. Heman demê de mirov dikare bêje di wan dema de lingê gerîla û gel jî bi yek bû bi serhildan û raperînan re. Mirov dikare bêje asna pêngavekê şerê gelê şorişgerî sala 1990 de dest pê dikir ji bo Tevgera Azadiya Kurd jî ji bo gelê Kurd jî dewleta Tirkiya faşîst bi hevkarê xwe qede ve wan pêvajoyê jî ji bo operasyona wê demê bi navê operasyona sandwîç êrişên pir qirêj bi hevkarî hevdu re êrişên pir qirêj car din jî bo tunekirina Tevgera Azadiya Kurd û gelê Kurd destkeftiyên gelê Kurd bi hev re operasyon dan destpêkirin. Di wan dema de jî fikrandinên Rêberê Gelên Gelan Rêber Abdullah Ocalan dahûrandinên wê de gihîşt wê qenaetê ku pêwîst e artêşbûna jin were avakirin. Car din Rêberê Gelan Rêber Abdullah Ocalan de di nava şoreşê de şoreş ava kir. Bi taybetî jî bi girseyî kom kom mirov dikare bêje tevlêbûna jinên Kurd ê nava refên gerîla îdî bi rastî jî pêngavek nû bû ji bo Tevgera Azadiya Kurd û ji bo jinên Kurd jî. Bi taybetî jî sala 1992 êrişa Dewleta Tirkiya faşîst car din ji bo gerîlayên azadiyê qir bikin, tune bikin bi hevkariya PDK weke roja me îro çawa ne, çi dixwazin bikin, armanca wan hedefê wan çi bû? Sala 1992 de jî heman tişt bû. Bi rastî jî jinên Kurd her tim li hemberê dagirkeriya dagirkeriya hem ji bo erdnîgariya Kurdistanê hem ji bo fikir, rih û kesayeta xwe biparêze her tim di nava têkoşîn û berxwedaniyekê de ye. Wê demê mirov dikare bêje fermandara mezin bi rastî jî şoreşgera mezin rêheval Bêrîtanî Gulnaz Karataş li hember teslîmiyetê berxwedan weke xetekê da pêşa gelê Kurd, pêşa jinên Kurd. Ji ber wê demê jî QDP dixwast Rêheval Bêrîtan bi dest dîl bigire. Rêheval Bêrîtan ne tenê li hember dagirkeriya dewleta Tirk, heman demê de li hember feodalîzma di nava Kurd de, paşverûtiya di nava Kurd de bi taybetî jî di kesayetê zilamê Kurd de, di şexsê Mala Barzan de KDP de ku çar roj em îro de tê meşandin, tê jiyankirin û wê demê de jî xetekê yê berxwedanê, xetekê têkoşînê, xeta jina azad diyar kir û ev xet ji bo jina Kurd bû nasname. Rêberê Gelan Rêber Abdullah Ocalan ji bo ku wekheviyekê di nava gerîla de ava bibe, wekheviyekê ku di nava artêşbûyîn de were avakirin, artêşbûyîna jin esas girt. Bi rastî jî ji bo jin bikare bi xwe xwe rêve bibe, bi xwe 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 rêxistin bike, rêxistinbûyîna xwe ava bike, Rêberê Gelan Rêber Abdullah Ocalan piştê berxwedan û çalakiya ku jina şoreşger Rêheval Berîtan li dar xist, gihîşt wê armancê ku pêwîst e artêşbûyîna jin were avakirin. Heman demê de mirov dikare bêje ku ji bo wekhevbûyînekê di nava artêşbûyîna giştî de jî were avakirin, pêwîst hebû ku bi rastî jî artêşbûyîna jin jî were avakirin. Ger ku tu dixwazî xwe rêve bibî, bi rastî jî tu xwe tu bi vê îrade tu hêza xwe nas bikî, tu hîn bêtir xwe rêxistin bikî, pêwîstî bi artêşbûyînekê heye. Artêşbûyîna jin, xeta azadiya jin jî da avakirin. Yek ji wan jî bi rastî jî rêheval Bêrîtan bû, Bêrîtan Gulnaz Karataş. Û di roja me îro de jî em dikarin bêjin mîrasê ku rêheval Bêrîtan dayî avakirin, Di tevahî çiyên Kurdistanê, ne tenê di çiyên Kurdistanê, tevahî bajar, deşt, Bi rastî jî li ser axa Kurdistanê li her derê di şexsê jinên Kurd de êdî jinên cîhanê jî tevahî gihiştin wê zanabûyînê ku eger tu dixwazî xwe azad bikî pêwîst e tu xwe rêxistin bikî, pêwîst e tu xwe zanist bikî, tu xwe dil xwe derbikevî, tu bibî aîdê xwe, tu êdî bi xwe îrade bikî. Ev di saya bi rastî jî hemû şehîdên Tevgera Azadiya Jin, Tevgera Azadiya Kurd de ev pêşketin û ev mîras êdî bûye gerdûnî bûye û du êdî ne tenê jinên Kurd êdî tevahî jinên cîhanê vê hemêz dikin. Bêguman Di roja me îro de jî hevkariya ku wê demê de dihat jiyankirin bi dewleta Tirk ya faşîst re, QDP Mala Barzan, di roja me îro de jî tu guhertin çênebûye. Çawa ku wê demê jî dijî destkeftên gelê Kurd bû, dijî bi rastî jî hebûna gelê Kurd bû, hişyarbûna gelê Kurd bû, xweîradekirina gelê Kurd bû, di roja me îro de jî heman hişmendî, heman şêwaz li ser Eynî xeta îxanetê, eyna xeta nûkertiyê bi dewleta Tirkiya faşîst re dimeşe. Çawa ku wî demê biriya Amerîka, biriya Almanya, biriya hêzên NATO armancê wan tunekirina Tevgera Azadiya Kurd bû û gelê ku bi Tevgera Azadiya Kurd re hişyar bûne, gelê ku êdî azadiya xwe dixwaze, bindestiyê qebûl nake, dijî wê fikir û hişmendî û paradîgmayê bû. Di roja me îro de jî Mala Barzan, QDP, bi hevkariya xwe dewleta Tirkiya faşîst re û tevayî hêzên NATO car din armancê wan yekê ne tu guhertin çênebûye. Dibe ku Mala Barzan wê demê hem tişta bi veşartî dikir ji bo giştî civaka Kurd gelê Kurd nede dijberî xwe, dijberî xwe ranake. Lê di roja me îro de dijminetiya Mala Barzan dike. QDP dike dewleta Tirkiye faşîst nake, pêwîstî nabîne êdî bike ji ber QDP ew rol û mîsyonê dileyze. Ê heval Bêrîtan em bigirin dest. Bi rastî jî heval Bêrîtan di roja me îro de bûye sembol êdî Di gerîlên Yeja Star de mirov dikare bêje ew ruh, ew fikir, bi rastî jî ew hêz, ew têkoşîn, ew berxwedanî, ew kîn û nefreta rêheval Bêrîtan fermandara mezin ya ku pêngava artêşbûyîna jin avet, di roja îro de gerîlên Yeja Star de, di jinên Kurd de li hember dagirkeriyê, li hember îxanetê, ew kîn, ew nîfret di herî asta jor de ye û îdî xeta rêheval Bêrîtan di tevahî jinên Kurd de xwe dibîne, nasnameya xwe dîtiye, xwe dibîne û mirov dikare bêje xwe şîrove dike. Îdî ev nasnameya jina azad di şexsê jina Kurd de îdî ev nasname gerdûnî bûye. Ji ber wê yekê ye ku ew qasê hêzên komploger bi rastî jî hêzên navdewletî ew qas dijberiyeke pir xurt, dijminahiyeke pir xurt, pir qirqirêj li hember Tevgera Azadiya Kurd û taybetî jî li hember Tevgera Azadiya Jina Kurd vê pêk tînin. Ger ku di roja me îro de di pêşengtiya jinên Kurd de li Rojhilatê Kurdistanê û li Îranê û niha jî tevahî seranserê cîhanê di bin dirûşmeya Jin, Jiyan, Azadî de felsefeya jiyana azad, felsefeya jina azad dide diyarkirin. Ger ku ew dirûşme êdî bûye bi rastî jî gerdûnî bûye, êdî ne tenê jina Kurd tevahî jin xilasiya xwe di bin wî dirûşmeyê de, di bin wî felsefeyê de dibînin. Ev di saya Tevgera Azadiya Kurd de, jinên Kurd de bi rastî jî yê ku ket û bedel dane, nirxên pir giranbiha mezin ava kirine di saya wan de ye. Yek ji wan pêşenga jî di saya berxwedanî û lehengtiya rêheval Bêrîtan de ye. Ji bo wê jî di roja em îro de ye herê zêde pêwîst e em bikarin xwedî li mîrasê wan derbikevin. Bi rastî jî Xwedê li nasnameyê wan derbikevin ji ber îro tevahî destkeftiyên gelê Kurd, destkeftiyên Tevgera Azadiya Kurd ava kiriye ji bo netewa Kurd hemû di saya wan gerîlayên ku bedel dane, gerîlayên ku ket dane di alê ruhî de, di alê fikrî de guhertin veguhertin di civaka Kurd de ava kirine, guhertin veguhertin di jina Kurd de ava kirine. Ji bo em bikaribin xwedî li mîrasê wan derbikevin ji her deman zêdetir em di têkoşîna xwe xurt bikin, berxwedaniya xwe xurt bikin. Berxwedan û têkoşînek domdariyê em bidin domandin. Em xwedî ji bo ku em xwedî li mîrasê wan derbikevin, ji bo em bikarin bi rastî jî serkeftin serkeftinê tacîdar bikin.